Leherema Katoya navçeya elke pevçûn dijwar dibin û berdewam dikin. Tê gotin ku leherema operasyona leşker nikarin ji ber gulebarana PKK'yan pêş bikevin û heremê rastî rast ji aliyê helîkopteran Kobra vê tê bombebaran kirin. Hatê hinbûn ku leşkeran bang li cerdevanan kir ku tev li operasyonê bibin li cerdewanên bersivê emnayên operasyonê dan. Rexistina BDP'ya çevliği û duh ji bo êrişên li dijî endam rêveber û avahiyê xwe şermezar bike xwest mîtîng pêk bîne. Li polîsan bi bombeyan gazê û guleyan rastî mudaxaleyê girsî kir û 4 kes birîndar kirin. Hatê zanîn ku şer û pevçûnê hate derengê şevê berdewam kir. Wekîlê serokê koma BDP û parlamenterê BDP'ya çevliği İdris Baluken diyar kir ku bêriya êrişan bi rojeke şarederê çevliğiyê AKP Serdar Atalay ji çalekgiran ra peyam çandine û piştî peyamê ev êriş pêk hatin. Taylan Soylu Cengiz Soylu û kesekî ku navê wî nehate zanîn ên bi îdaya tekiliya wan bi kuştina serdozgerê Komereya Pilûrê Murat Uzun heye hatin binçavkirin serbest hatin berdan. Tuhayê derebasî diye agrê ji bo dawî li binpêkirina maf û tecrîtên li girtîgehan bê daxuyanîkê nivîskî bang li Wezaretê dadê kir. Gundên Oremar û Şîtazîn ên geverê ji ber operasyon û guleyan topên ên li nava gund dikevin gundên xwe berdidin. Welatiyan bi komî ji gund derdikevin wiha gotin em gundê xwe li ber evlahiyê me tuneye terk dikin. Li çavê me li pey me nîne. Me gundê xwe baxçeyên xwe teslîmî PKK'yan kir. Yekemîn mihricana müzikê ya Amedî ya bi şiyara em bi deng û rengî hunerê ber bi azadiyê ve dimeşin de li Amedê navbera 25 siyê îlonê de bi lêdarxistin. Di çarçoveya mihricanê de guhdariyê müzikê Kolana Müzikê, Dîvana Dengbêjan û konser de li gelek semtên Amedê bên lêdarxistin. Rojava Türkiye Li bendê yek ku gora heştemîn Serokkomarê Tirkiyeyê Turgut Özal bu şık jiyana xwe ji dest da bê vekirin. Rojava Cîhanî Li bajarê Kerkûkê ya Herêma Federal a Kurdistanê şiddeta li dijî jinan zêde bûye. Di nava heft mehan salê sala 2012 de tenê li Kerkûkê herî kêm 118 jin rastî işkence û şiddetê hatine. Bêtarên ku ji her 4 aliyên bajarên Kurdan hatin lê dihokê kom bûn yekemîn konferansa bêtartiyê pêk anîn. Beli gotan heja me nuçayê saat dodyan pêrîwe kir heta sewê bimînin bi xêr û xuşiyê de dem baş. Li Herêma Katoya navçeya elkê pevçûn dijwar dibin û berdewam dikin. Tê gotin ku li herêma operasyona leşker nikarin ji ber gulebarana PKK'yan pêş bikevin û heremê rastî rast ji aliyê helîkopteran Kobra vê tê bombebaran kirin. Hatê hinbûn ku leşkeran bang li cerdevanan kir ku tev li operasyonê bibin li cerdewanên bersivê emnayên operasyonê dan. Rexistina BDP'ya çevliği û duh ji bo êrişên li dijî endam rêveber û avahiyê xwe şermezar bike xwest mîtîng pêk bîne. Li polîsan bi bombeyan gazê û guleyan rastî mudaxaleyê girsî kir û 4 kes birîndar kirin. Hatê zanîn ku
şer û pevçûnê hate derengê şevê berdewam kir. Wekîlê Serokê Koma BDP û parlamenterê BDP ya Çewligê İdris Baluken diyar kir ku beriya êrişan bi rojeke şarederê Çewligê ye AKP Serdar Atalay ji çalekgiran ra peyam çandine û piştî peyamê ev êriş pêk hatin. Taylan Soylu Cengiz Soylu û kesekî ku navê wî nehate zanin ên bi îdaya tekiliya wan bi kuştina serdozgerê Komera ya Plûrê Murat Uzun heye hatin binçavkirin serbest hatin berdan. Tuhayê Derebasê ya Agrê ji bo dawî li binpêkirina maf û tecrîtên li girtîgehan bê daxuyanîkê nivîskî bang li Wezaretê dadê kir. Gundên Oremar û Şîtazên ên geverê ji ber operasyon û guleyan topên ên li nava gund dikevin gundên xwe berdidin. Welatiyan bi komî ji gund derdikevin wiha gotin em gundê xwe li ber evlahiyê me tuneye terk dikin. Li çavê me li pey me nîne. Me gundê xwe baxçeyên xwe teslîmê PKK'yan kir. Yekemîn mihricana müzikê ya Amedê ya bi şiyara em bi deng û rengê hunerê ber bi azadiyê ve di meşin de li Amedê navbera 25 siyê îlonê de bi lêdarxistin. Di çarçoveya mihricanê de guhdariyê müzikê Kolana Müzikê, dîvana dengbêjan û konser de li gelek semtên Amedê bên lêdarxistin. Rojava Türkiye Li bendê yek ku gora heştemîn Serokmarê Tirkiyeyê Turgut Özal bu şik jiyana xwe ji desta bê vekirin. Rojava Cîhanê Li bajarê Kerkûkê ya Herêma Federal a Kurdistanê şiddeta li dijî jinan zêde bûye. Di nava heft mehan salê sala 2012 de tenê li Kerkûkê herî kêm 118 jin rastî işkence û şiddetê hatine. Bêtarên ku ji her çar aliyên bajarên Kurdan hatin lê dihokê kom bûn yekemîn konferansa bêtartiyê pêk anîn. Beli guhtar neja me nuçayı saat dodyan periwekir hatta soğuya biminin bi xeyr xuşiyeda dem baş. Li Herêma Katoya navçeya elkê pevçûn dijwar dibin û berdewam dikin. Tê gotin ku li Herêma operasyona leşker nikarin ji ber gulebarana PKK'yan pêş bikevin û herêmê rastî rast ji aliyê helîkopteran Kobra vê tê bombebaran kirin. Hatê hinbûn ku leşkeran bang li cerdevanan kir ku tev li operasyonê bibin li cerdewanên bersivê emnayên operasyonê dan. Rexistina BDP ya Çewligê û duh ji bo êrişên li dijî endam rêveber û avahiyê xwe şermezar bike xwest mîtîng pêk bîne. Li polîsan bi bombeyan gazê û guleyan rastî mudaxaleyê girsî kir û 4 kes birîndar kirin. Hatê zanîn ku şer û pevçûnê hate derengê şevê berdewam kir. Wekîlê Serokê Koma BDP û parlamenterê BDP ya Çewligê İdris Baluken diyar kir ku beriya êrişan bi rojeke şarederê Çewligê ye AKP Serdar Atalay ji çalekgiran ra peyam çandine û piştî peyamê ev êriş pêk hatin. Taylan Soylu Cengiz Soylu û kesekî ku navê wî nehate zanin ên bi îdaya tekiliya wan bi kuştina serdozgerê Komera ya Plûrê Murat Uzun heye hatin binçavkirin serbest hatin berdan.
Tuay derabazı diye agri jibo davi li benpekirina maf u tecritin li girtike am be da xuyanike neviski bang li wezarete dade kir. Gunden oremar u şitazin en gevere jiber operasyon u gulleyan topin en le nava gund dikevin gunden xwe berdidin. Welatiyan bi komi ji gund derdikevin ve ha gotin em gunde xwe li ber evlahiye me tuneye terk dikin. Li çavê me li pey me nîne. Me gundê xwe baxçeyên xwe teslimî PKK'yan kir. Yekemîn mihricana müzikê ya Amedê ya bi şiyara em bi deng û rengê hunerê ber bi azadiyê ve dimeşin de li Amedê navbera 25 siyê îlonê de bi lêdarxistin. Di çarçoveya mihricanê de guhdariyê müzikê kolana müzikê, dîvana dengbêjan û konser de li gelek semtên Amedê bên lêdarxistin. Rojava Türkiye Li bende yek ku gora heştemîn Serokmarê Tirkiyeyê Turgut Özal bu şık jiyana xwe ji dest da bê vekirin. Rojava Cîhanî Li bajarê Kerkûkê ya Herêma Federal a Kurdistanê şiddeta li dijî jinan zêde bûye. Di nava heft mehan salê sala 2012 de tenê li Kerkûkê herî 118 jin rastî işkence û şiddetê hatine. Bêtarên ku ji her çar aliyên bajarên Kurdan hatin lê dihokê kom bûn yekemîn konferansa bêtartiyê pêk anîn. Belgot'tan heja me nuçayı saat dodyan periwekir hatta soğuya biminin bi xeyr xuşiyeda den baş.